Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul emin. Hamd û sena ji Xwediyê erdê û ezmên ji Rabbil alemin Subhanehu ve Teala re. Salat û selamê Xweda li ser dermanê derda Sultanê Gula, Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem re. Selama Rabbil Alemin Azze ve Celle li ser we temaşevanên zêde qedrgiran re. We teva bi selama Rabbil Alemin Azze ve Celle selam dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Musulmanê ezîz, elhamdulillah em musulman in û elhamdulillah niha li ser vê ekranê Ez xîtabe musulmana dikim muxatabê min musulman in. Ji bo musulmanlixiyê, ji bo nîmetê îmanê ku em ji Xwediyê erdê, ji Xwediyê ezmên, ji Rebbil-Alemîn re çiqasa teşekur bikin, hemd û sena bikin, çiqasî Xwedê tesbîh bikin, wellehî kêm e, wellehî hindik e. Xwediyê erd û ezmana Rebbil-Alemîn Ezze we Celle em musulman dane ser rûyê dinyê ye. Û elhamdulillah bav û diyê me misilman bûn, em jî çêlikê misilmanan e. Semede vê ku çiqasî em ji Xwedê re hemd û sena bikin kêm e. Ji erdê ji heya ezmên hemd û sena ji Xwediyê erd û ezmana, ji Xwediyê dinya, ji Xwediyê alema re Rebbil-Alemîn re. Misilmanê ezîz û Xweda Ezze we Celle ku çito nîmetekî pirî mezin, îman, kire nasîbê me, em kirine misilman, elhamdulillah royê pênc wexta azana Muhemmedî li erdê me tê xwendin, royê pênc wexta guhiyê me dengê azana Muhemmedî, Û elhamdulillah rojê pênc wexta dengê azana Muhemmedî dikevê guhiyê me. Ji boyî dengê azana Muhemmedî ku em çiqasa şukur bikin kêm e. Ji boyî îmanê em çiqasa hemd bikin kêm e. Û di nav vê îmanê de, di nav van nîmetê Îslamê de Xweda Ezze we Celle nîmetekî pirî mezin dayê me, ew nîmeta jî dermanê derda, sultanê gula, Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem e. Pêxemberekî nolê Hezretî Muhammed ji vê ummetê re bîye şivan e. Pêxemberekî nolê Hezretî Muhammed, Hezretî Muhammed hem qutbe ye, hem qaid e, hem çavlêker e, hem mîsal e, di nav zariyê xwe de bav e, di nav sehabiyê xwe de rehberek e, qumtanek e, başqanek e, serokwezîrek e. Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem di hemî biwarê jiyarê de yanî di her alanê heyatê de semede me, örnege, mîsaleke pir re mezin e. Pêxemberekî norê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji me re bîye pêxember e, ji ber pêxembertî Hezretî Muhammed Ku em çiqasî ji Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala re hemd û sena bikin, şikur bikin, wellehî kêm e, em ummeta Muhammed in, bi wê jî em serbilind in, serfiraz in, kêfxweş in, semede wê jî em ji Xwedê re hemd û sena dikin. Û gelê misilmana, guhdarê ezîz, Pêxemberê me Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ku wefat kir şunda ji me re sunneta xwe mîras terikand. Resûlê Ekrem aleyhî salatu ve selam semede me örnega tewre mezin e ku em berê xwe didine Quranê, ku em pelgê Quranê, rûpelê Quranê vedikin, li pêş Quranê rû dinin, ku em Quranê dixwînin, Quran ji me re qala Hezretî Muhammed dike, Estaizu billah. Leqed kane lekum fî Rasûlîllahî uswetun hesenetun lîmen kane yercullahe wel yewmel axîr we zekerellahe kesîra. Ew kesê bi axîretê îman dikin, Xwedê zikir dikin, semede wan di Pêxember Muhammed Mustafa de mîsalê pire baş hene, örnegê pire şebaw hene. Bira misilman berî xwe bidine rehberê xwe, bira misilman berê xwe bidine rehberê du dinya. Hem vê dinyê hem axîretê Muhammed Mustafa bira berê xwe bidine heyata wî pêxemberî û ji örnega heyatê wî pêxemberî kaşe heyatê xwe kin. Di pêxember de semede we örnegê pire şebaw hene. Pêxember semede me nîmetekî pir zêde mezin e. Wekê min gotî em ummeta Hezretî Muhammed in, semede vê jî ku em çiqasa hemd û sena bikin şikur bikin, Wellehî kêm e, em nikarin heqî li qarşiyê nîmetê îmanê û Hezretî Muhammed Mustafa heqî le em nikarin hemd û sena bikin. Xwedê hesabê wê hemd û senayê ji me pirs neke meydana mehşerê înşeellah. Musulmanê ezîz! Û Pêxember Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji me re bû örnek ku Quran qala Hezretî Muhammed dike dibêje pêxember da semede örnegê mezin hene ku hûn li örnegekî digerin, rehberekî digerin, heyateke bêkêmayî, bêqusûr digerin bi heyatê pêxember ve binêrin. Misilmanê vî zemanî kêmayeke xwe yê pir zêde mezin heye. Çi ye? Yaw ez dibêjim filan kes tu çima naçî camiyê? Çira tu nêzîke camiyê nawî? Ez di nav rûyê xoca de ji camiyê sar bûme. Tu çima narî hec? Perê te hene, malê te, milkê te. Di nav rûyê heciya de ez ji hecê sar bûme. Ez ji wan re dibêjime, ey filan kes, tî zewicî, pîra te heye, tu darî ser rê, ew jinê zînayê dikin, tu wa jinana diwinî. Pekî tu çav li wa jinana dikî, ew jinê zînakar. Ew jinê ku karî xwe bi zînayê dikin, pereyê xwe di riyê zînayê de qezenc dikin, tu bi wan ve dinêrî, tu doşegê xwe û doşegê jinê xwe ji hevdi vediqetînî, tu darî banqê, tu faîzê diwinî, faîzciya diwinî, tefeciya diwinî, faîzê ehlî didine milete, tu faîzciya diwinî, pera didine, zêra didine, zîva didine. Pelkî tu di nav rûyê faîzciya de, tefeciya de tu ji pera nefret dikî, ji zêr û zîva nefret dikî, tu nefret nakî. Va weswesa şeytên e. Şeytên nigê te şemitandiye. Xuda Ezze ve Celle ku di ayetê Quranê de ji me re qala şeytan aleyhî lane dike, şeytan dijminekî mezin e, şeytan neyarekî bi aqil e. Dibêje ku şeytan wextê hate qûlê min di hêlê rastê de tê, di hêlê çepê de tê, di hêlê paşiyê de tê, di hêlê pêşiyê de tê. Di çaralî şeytan tê ebdê min semedê ku wana di ji rê derxê, semedê ku wana bixapînê şeytan çarhêlî bela xwe ji wan vernakê. Çarhêlî şeytan di dorê wan viz diwê, çarhêlî şeytan tê wan e. Îro jî şeytan Çarhêlî tê me. Şeytan te dişînê banqê here ber qapiyê banqê dibêjê ma banqê faîz tine here qirêdî qertiyeke xwe bistîne here qirêdiyekê kaş ke hele qirêdî qertî em deynine hêlekê di wê de hinekî îxtilaf heye eceb faîz e ne faîz e eceb şüphelî ye ne şüphelî ye em wê deynine aliyekî ama faîzê tu ji banqê distînî em bêjin 0.9 e 0.1 e ku çi ye se Tu ji banqê disîniye faîzê faîz heram e. Ama şeytan diwêjê ku va ne faîz e, va qirêdî ye. Tu dikê xaneyekî xwe bikiriye, niyetê te niyeteke pak e. Ku tu naherî ehlî li ba yekî pera faîz bisînî ê malê te bişewitîne ama banqa malê te naşewitîne. Banqa qirêdiyê didê te. Şeytan faîzê dikê bin kincê qirêdiyê û dikê navê tepsiyekê, nolê ku tepsiyeke peqlawi deynê pêş te, wê faîzê datînê pêş te û tu jî wê faîzê tehm dikî dixuye. Yanî şeytan ne mêrekî hindik e, şeytan peyakî bi aqil e, şeytan dijminekî zêde aqil e. Rabbil Alemîn Ezze ve Celle muhafaza me ji şerê şeytên bike înşellah. Û şeytan tê te dibêje ku berê xwe bide kê xoce ney dirûst e, hecî ney dirûst e, îşte filankes ney dirûst e. Di nav rûyê van de ma tu dikê nimê bikî çikê çi bûyê? Tu dikê erê hecekê bikî kê çi bûyê? Tu nimê bikî tu jî dikê nolê wî fîlîm firillaqa bikî. Ku tu dest bi nimê bikî herî camiyê li pişt xoce bi cemaatê nimê bikî se nolê faîzciya tu jî dikê dest bi faîzê bikî. Tu herî hec werî nolê va heciyê Bêaqil e, bêîz'an e, bêmerîfet e, cahîl. Ez tenzîh dikim heciyê teqwa, hecî ehlê Xwedê. Ama di nav heciya de heciyê cahîl hene. Şeytan jî wa heciyê cahîl derdixê pêşî. Ew heciyê xwediyê îmaneke mezin. Ew heciyê ku meri dikê destê wan ramûsê, deynê ser eniyê xwe, wa heciyana wê hêlê perdê diterikînê ku di nav qasê de yek çirûg hene se, wa çirûgana derdixê pêş te. Wa çirûgana rawere te dikî, qemerê te wa çirûgana zomlamîş dikê, zomlamîş dikê û me'dê te ji wa çirûgana hev dikevê. Di qasê de çirûgek heye, di nav riyê wê çirûgê de tu wa tiştê ye di qasê de saxlem, tu wana teva nefret dikî. Va filîma şeytên e, guhê xwe mede şeytên ey misilman, mîsal semede te Muhammed Mustafayê. Heyatê pêxemberê xwe va binêre, tu dikê heyatê Mele Salih çi bikî? Tu dikê heyatê Şêx Salih çi bikiye? Tu dikê heyatê rehberê tarîqetê, îşte serokwezîrê cemaatê, şêxê tarîqetê, heyatê wan tu dikê çi bikiye? Quran ji te re dibêje ku heyateke bêkêmayî, heyateke bêqusûr, heyateke mukemmel, heyateke muezzez, heyateke muhteşem, Heyateke bêkêmayî, bêqusûr, heyata Hezretî Muhammed li pêş te ye. Berê xwe bide heyatê Hezretî Muhammed, bi heyatê wî ve binêre, di rê Îslamê de bimeşe. Û Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem berî ku wefat bike ji misilmana re xutbekê dixwînê navê wê xutbê xutba xatirxwastinê ye. Xatirê xwe ji misilmana dixwaziye. Di dawiyê xwedê xutbê de Hezretî Muhammed diwêjê ku, Gelê misilmana, gelê sehabiya, terektu fîkum emreyn, Ez ji we re du emaneta berdidime, len tedillu we ma temessektum, ku hûn xwe bi va her du emanetê qedîme mezin neyrin, hûn ê di dalaletê kevin, hûn ê di riyê sapixiyê kevin, hûn ê di riyê Xwedê derkevine. Va her du emanetana min ji we re berdan, semedê ku hûn ji riyê Xwedê ye saxlem dernekevin, semedê ku şeytan nikanbê nigî we bişemitînê, ez ji we re du emaneta berdidime, hûn xwe bi va her du emanetana bigirin. Ya Resûlallah! Canê me qurban e canê te, ruhê me di riya te de feda. Çi ne û her di emanetana? Bîhîma Kîtabîllah we sunnetîhî, Kîtaba Rebbil Alemîn Qur'ana pîroz, Qur'ana Kerîm û sunneta min e dibêje Hezretî Muhammed Mustafa. Va sohbetê min li ser sunnetê Hezretî Muhammed Mustafa û ez hinekî di mijareke ferqli, qoniyeke ferqli de ketime sohbetê. Wanê heqê xwe li me helal bikin. Başlixê vê sohbetê li ser sunnetê Hezretî Muhammed Mustafayê. Hezretî Muhammed ji me re sunnet berda. Pekî sunnetê Pêxember aleyhî selam çi ne? Em niha ku dest bi sunnetê Hezretî Muhammed bikin, heya siwe de em nikanin sunnetê wî xelas bikin. Deriyê xweberdan, riberdan sunneta Hezretî Muhammed e. Te şaşikek da ser serê xwe, te kumek da ser serê xwe, dolbendek, sarixek, şaşikek. Va sunneta Hezretî Muhammed Mustafayê, tu dikê dest bi nêm bikî, berî ku tu dest bi nêm bikî destê xwe bişoyî. Va sunneta Hezretî Muhammed Mustafayê, li pênên destê xwe bişoyî sunnet e, diranê xwe mîsvaq bikî sunnet e. Yanî temîzî, paqijî vana gî sunnetê Hezretî Muhammed Mustafa ne, vana gî sunnetê Pêxember aleyhî selam in. Ama ez dikê ji we re sunneteke ferqli bêjim. Nizam heya vê rojê we sunneteke wisa, sunneteke wanî we bihîstiye an we nebihîstiye? Pêxember aleyhî selatu we selam li bajarê Mekkê di nav mal û meriyê xwe de bû, di nav ap û xalê xwe de, di nav met û xaletê xwe de bû. Ap û xalê xwe, met û xaletê xwe, jinmamê xwe eziyetê mezin li Hezretî Muhammed Mustafa dikirin. Pêxember aleyhî selatu we selam Ji dest mal û meriyê xwe, ji dest mirovê xwe pir eziyetê mezin dîn, heqaretê mezin li şexsê Pêxember aleyhî selatu weselam dikirin. Resûlê Ekrem li hember eziyetê wan mal û meriyê xwe sebir dikir, sebir. Kulik derdixistin semedê ku Pêxember aleyhî selam di nav kulikê de tozê de bifetisê, ew rêkê ku Pêxember aleyhî selam dikê tê re bimeşê. Jin mama xwe, jin apa xwe, amû jina xwe Ümmü Cemîl, jina Ebû Leheb piştiya qirş dihanîn. Ew istriyana di riyê Pêxember aleyhî selam e ku tê re dimeşî li wê derê vale dikirin, ro dikirin, boş dikirin. Semedê ku ew istriyana di bin nigê Hezretî Muhammed Mustafa re herin, Resûlê Ekrem ezîyetekê bikişîne. Ezîyetê mezin lê dikirin, bi zimanî xwe û bi bedenî xwe Pêxember aleyhî selam dêşandin. Ama Resûlê Ekrem li hember va eziyetana teva sebir kir, nifir li ti kesa nekir. Apê xwe Ebû Talib nehate ser îmanê, bi îmansiziyê xwe eziyeteke pire mezin li Pêxember aleyhî selatu we selam kir. Resûlê Ekrem mucadeleke pire mezin, sebreke pire mezin di nav mal û meriyê xwe de rawer kir. Hezretî Ebbas, Xwedê jê razî wê apê Pêxember aleyhî selatu we selam e, rokê damîşna wê, Biraziyê min, hema ku vana li derekê te diwinin, heqaretekê li te dikin, ya bi zimanê xwe, ya bi bedenê xwe, bi destê xwe, bi nigê xwe, heqaretê li te dikin, eziyetê li te dikin. Ya Muhammed, were em meqameke mezin bi te din ya Resûlallah, em te rakine şûneke mezin, Bira vana nikan min xwe bi te geynin, bira di arê de peya hewin. Yanî tabîr caîz e se em bêjin meqamekê wekê meqamê belediye başqaniya, meqamê qeymaqama, meqameke ku tu nikan bî xwe pê geynî, tu ancax peya devrêkî, ancax tu termînekê, randewûyekê bisînî ku tu xwe pê geynî. Pêxember aleyhî selam got nexê. Na, ez tenêbûnê naxwazim. Ez ê di navê mal û meriyê xwe de çiqasî min bêşînin, bi gotinê xwe, bi bedenê xwe, bi hereketê xwe, fiîlê xwe jî. Ez ê di nav mal û meriyê xwe de wim, li hember eziyetê wan ez ê sebir bikim. Meri di nav mal û meriyê xwe de wê, di nav însana de wê, ji tenêbûnê xêrtir e diwêje Pêxember aleyhî selatû weselam. Tiye tenê nemîniye ey misilman. Mal û meriyê te çiqasî eziyetê li te bikin, çiqasî te bêşînin, gotineke tirkayê meşhûr heye dibêjin aqraba aqrebtir, meriyê me ra mirovê me ra dibûşkin me ra dadidin, temelê vê gotinê rast e, heqîqeteke mezin di vê gotinê de hey, çiqasî mal û meriyê te dibûşk bin jî tiye li hember wê dadanê wan sebir bike înşeellah. Tu di hundir malê de yî, bavî te heqsiziyê li te dikiye, diyê te heqsiziyê li te dikiye. Kurre heqsiziyê li bavî xwe dikiye. Ab li heqsiziyê biraziyê xwe dikiye. Erdek dikê werê parvekirin, mîrasek dikê werê parvekirin, bira neheqî li birayê xwe dikiye. Ku kî neheqî li te dikê sebira bikê, li hember neheqiyê wan tiye sebir bikiye, sebir. Tu nikanî bêjî hîro herê tiştî me heye, minneta vî şexsî min ji minneta min kesekî tune. Ez bê minnet im, ez ê tenê bi serî xwe ya şemîş bûm, tenêbûn ji nav wana rûnişkandinê xêrtir e. Vê gotinê tu nikanî bikî. Tu ne Ebû Zer î, de'wa Ebû Zer de'wa Îslamê û Ebû Zer peyakî tenê û bi serê xwe. Ama Pêxember aleyhî selatû weselam tenêbûnê qebûl nakê. Tiye di nav millet de wî, ez jî di nav milletê xwe de me, ey apê min Ebbas dibê Hezretî Muhammed Mustafa. Semede wê jî car cara apî me dikê bo îmtihana me, xalê me dikê bo îmtihana me, xayinga me, birê me, bavê me, diya me, semede bav û diya kurê xwe, qîzê xwe tevi dikê bone îmtihane. Li hemberê va îmtihanana teva em dikê nora Hezretî Muhammed Mustafa sebir bikin, em dikê rind zaniwin li hember eziyetê mal û meriyê xwe sebirkirin sebat sunneta Hezretî Muhammed Mustafayê. Sunnet tenê ne riberdan e, sunnet tenê ne şaşik dayînê ser serî xwe ye, sunnet tenê ne destşiştin e, sunnet tenê ne destê rastê dest pê kirin e. Sunnet hûn zanin çi ye? Sunnet edaletê rakî ser nigayê. Hîro edaletsiziyek hey tu bi benî edaletê digirîye. Semedê edalet tesîs biwê tu canî xwe datînî ortê. Va sunneta Hezretî Muhammed Mustafayê. Hîro zalimek hey Tu li teniştê wî zalimî nasekînî, ji wî zalimî re çepika lê naxîye. Tu li hember wî zalimî, tu ne li teniştê wî zalimî, li teniştê mazlûma tu rûdinîye xarê. Li hember zulmê zalima tu dengî xwe bilind dikîye. Li hember zulmê deng bilindkirin sunneta Hezretî Muhammed Mustafayê. Vana gî tev sunnetê Pêxember aleyhî selatû weselam in, ama wekê min gotî, Başlixê me yê vê sohbetê sunneteke sunneteke hatî bîrkirin, sunneteke belkî heya vê royê me nebîstî, sunneta Hezretî Muhammed Mustafayê tewre mezin li hember eziyetê mal û meriyê xwe, li hember heqaretê mal û meriyê xwe sebirkirin e. Tu dikê nerivî, tenê xwe nekî malê xwe, xwe bêminnet nekî, ez tenê bes e xwe me, Tu îşî min bi kesî tune, di vê dewrê de, di vî zemanî de, di vê esrê de tenêbûn ji nav alemê gerê xêrtir e. Vê gotinê tiye nekiye, di nav mal û meriyê xwe de, di nav toplumê xwe de tiye bigeriye. Çiqasî bi zimanê xwe, bi bedenê xwe, hereketê xwe te bêşînin, dilî te bişkînin, dilî te can bidê jî li hember va eziyetana teva tiye sebir bike înşeellah. We teva we emanete Rebbil Alemîn Ezze we Celle dikim. Ez ji we re dua dikim, ez jî hêviya duayê we me. Xweda Ezze we Celle sunnetê Hezretî Muhammed Mustafa di heyatê me teva ke înşeellah. Bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu we axiru de'wana enil hamdulillahî Rabbil Alemîn. El Fatiha.